Daxuyaniya Meclisa Malbatên Şehîdan a Cizîrê ji bo raya giştî û tevahiya gelê Sûriyeyê. Em wekî Meclisa Malbatên Şehîdan ji wê pîrozbahiya ku xwîna keç û ku xwîna keç û kurê me yên canê xwe fedayî azadî, rûmet û edaletê kirine hatiya avdan, tekez dikin ku ku têkoşîna me tu carî tenê ji bo manê nebûye. Bereva jî wê ji bo destxistina mafê me yê hatiye talankirin û parastina nasnameya me ya ku desthilatê bi dehsalan hewl dida tune bike. Bi boneya Roja Zimanê Kurdî pazdehê Gulanê em pîrozbahiyên xwe yê herî germ pêşkêşî tevahî gelê xwe dikin. Em destnîşan dikin ku ev roj ne tenê pîrozbahiyeke asayî ye, lê belê sekneke bi rûmet e ku em tê de bi bîr tînin ku ziman rihê gelan, nasnameya hebûna wan û kelha dawî ya parastina nasnameyê ye. Îro, piştî derbasbûna 15 salan li ser destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, em dubare dikin ku yek ji armancên herî pîroz û girîng ên vê şoreşê, çespandina mafê herî çespandina mafê perwerdeya bi zimanê dayikê bû wekî bingeha avakirina civakeke azad. Û em ê tu carî ji vê armancê venegerin. Li ser vê bingehê em daxwaz û xalê xwe yê sereke ku nayên nîqaşkirin ji raya giştî re radigihînin. Naskirina destûrî, Em daxwaza naskirina zimanê kurdî di destûrê de wekî zimanekî fermî dikin. Sûriyaya paşerojê li ser dûrxistina zimanên pêkhateyên din nayê avakirin. Fermîkirina zimanê kurdî vegerandina rûmeta dîrokê ye û gava yekem e ber bi peymaneke civakî ya rastîn ku wekheviyê garantî dike. Mafê zimanê dayikê, perwerdeya zarokê me bi zimanê wan ê dayikê mafekî xwezayî û qanûnî ye ku me berdêlên giranbuha bi dest bi berdêlên giranbuha bi dest xistiye û em ê di bin tu mercî de dest ji vî mafî bernedin. Perwerdeya bi zimanê dayikê yekane rê ye Ji bo avakirina nifşên ku bi zimanê dayikê ji bo avakirina nifşên ku bi nasnameya xwe serbilind bin û li hember serdemê vekirî bin. Ev berhema ku me bi xwîna şehîdan di nav 15 salên şoreşê de av daye. Pîroziya navê şehîdan. Me navê saziyê xwe yên zanistî û dibistanên xwe bi navê şehîdên xwe yên nemir kirine da ku bîranîna wan ji bo nifşan bibe ronahî. Em bi eşkereyî radigihînin, em rê nadin ku navê dibistanê me yên ku navê şehîdan hildigirin werin guhertin. Ev nav xeta me ya sor in û beşek ji bîra me ya pîroz in. Her hewldanek ji bo destwerdana wan kêreke li rûmeta malbatê şehîdan dikeve. Di encamê de em wekî Meclisa Malbatê Şehîdan a Cizîrê di dema ku em girîngiya jiyana hevbeş û yekîtiyê diparêzin, tekez dikin ku aşîtiya rastîn bi naskirina nasname û mafê pêkhateyan dest pê dike. Soza me ya ji bo şehîdan li ser berdewam e û em ji mafê xwe tawîzan nadin. Li ser vê bingehê em bang li tevahî welatparêz û gelê xwe yê xwedî rûmet dikin ku tev li meşa mezin bibin a ku di dîroka çardehê Gulana 2026an de birêve diçe. Meş ji çerxereya Osman Sebrî saet du û nîvan dest pê dike û heta stadyoma dozdehê Adarê berdewam dike. Werin da ku em dengê xwe ji bo parastina ziman û nirxê xwe bilind bikin. Şehîd namirin, bijî zimanê kurdî, serkeftin ji bo îradeya gelê azad e. Meclisa Malbatê Şehîdan a Cizîrê, yazdehê Gulanê 2026.